Niha jî birayê Ferhad, rojnamevan Ferhad Hemo, Aras Hemo ji Qamişlo bi rêya telefonê li gel min e. Aras dem baş we weke malbata Ferhad yan jî te we hûn çawa dizanin ku Ferhad li cem hêzên hikûmeta Sûriyê ye? Hûn çawa dizanin? Dem baş ser temaşevan raberê re. Îro de dûra saet 12 nîvro Telefona hat ji me re bi mirayê de neket ser telefona me. Min deveran kesekî ereb bû gote me got Ferhat Bayê li me yê ji destê rêxistina Dewleta Îslamî hatî rizgarkirin. Anka Ferhat Bayê li me ye li Girê de bê Qamişlo herin tecnîda Qamişlo ya rejîmê. Dê pirsî min ka em ê çi rast bikin beya reqemekê şixilî me û li me derneketî ka tu kî xwe bidin naskirin. Min re got Belê. Rezo Ferhat Bayî Dêmeyê Ferhat Banka Bayî Birêd û derkeve Trimbêlayî pê re yê yan însanê muwasefatê trimbêlayî giştiya min ji me re got muwasefatê Ferhat ji me re got ji me re got hemî kêşeyên Ferhatê Ferhat xwe ji me re dirêj e ez nava me jî dike di rê de ya derkeve herin pêşiyê di tecrîdê ya Amûdê li bajarê Qamişlo ya girêdayî bi hêza rejîmê. Lê me girt, bûcê min digirt, piştî bi kêlikekê derdê me xist ku min ez bîra vê yekê ji we bêjim. Rojê min feqîr wî sê saxetin ya dinê xwendinê bo spat bikin û Ferhat ne metlûb eskerî. Belê. Aras dengê te baş nayê teş Belê dengê te baş nayê parazît teşwîş li ser çê dibe. Piştî ku ew telefon ji we re hat hûn pê ketin yanî Ferhat bi rastî li cem hêzên hikûmeta Sûriye yanî ti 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 agahiyên teze gihîştin we piştî wê telefonê. Belê kak Dilbixwîn belê bavê Ferhat Sî de çû wê deverê devera nêzîkî rejîma Sûrî cihê hêzê li wê de pirsî li wê de axivî li gel raydarê rejîmê jê re gotin em nizanin vê yekê serê piştrast bikin yan em derew bikin em nizanin Ferhat hatî yan na çaxê ku were Qamişlo em dikarin vê yekê bêjin li Qamişlo lê belê li Hesekê de em nikarin vê yekê serrast bikin li Hesekê bipirsin û ta ji xwe têkiliya xwe Ya bajarê Hesekê dest pê bikin belkî Ferhat li Hesekê be. Yanî ji me re negotine erê yan na. Belkî wek malbat em nema zanin rast e yan na. Belê. Hûn çûne Hesekê? Na em halî heta îro neçûne Hesekê em bende sibe lê sibe înşallah destpêka rojê de bavê Ferhat û gelek hevkarî wî hene herin bajarê Hesekê li gel rejîmê bidîtin ka mesîrê Ferhat çi ye, ka Ferhat li kû de be, telefonek ji me re hatiye mecûl e. Wî Ferhat Bayê, Masefa Pîrê ye, ereba wî pê re ye. Laptop li gel wî, laptopa wî ya Rodawê pê re ye. Veya çilo çêbû, veya li vir li Qamişê di ne rast dikin. Dê hayê me jê tune yê Ferhat. Em ji xwe re li Hesekê bipirsin. Belê. Belê gelek spas birayê rojnamevan Aras Hemo biriya telefonê ji Qamişlo li gel me bûyî.